Kûpa Cîhanî ya sala 2026 an êdî ber ve nîvî diçe û hîn gazinên xelkê bi dawî nebûne. Yek ji wan, ku bilêtên maçan kêm bûn û bi dest her kesî neketin. Ev kolan ku mişt bi xwaringeh e bûye alternatîvek ji wan kesan re ye û li hember ekranên mezin dikarin temaşeyî tîma welatê xwe bikin. Van Marlo ku ji Belcîka hatiye Vancouver, yek ji wan kesan e ku neçar maye li kolanan temaşeyî tîma Belcîkî bike. Gelek zehmet e ku mirov behsa bilêtan bike gava ku dor tê ser FIFAyê û ji bo her kesî bidestxistina bilêtan barekî giran e. Her kes dibêje ku çûna wê derê meseleyeke mezin e lê ez nizanim. Ez difikirim ku FIFA di mijara welatan de û ji bo geştên pêşwext karên xwe pir baş bi rê ve nebir. Lê belê ew tenê dixwazin pereyan jê qezenc bikin. Brent Williams ku bi xwe Kenedî ye, wî bi zehmetî bilêt bi dest xist. Ez bawer im peydakirina pilêtê pir zehmet e. Ez bextewar bûm ku min di xuleka dawiyê de pilêtek dît. Bi vî rengî min ji bo vê lîstikê bi dest xist. Bi serketina tîma welatê wan tozeke hêrsa David Van kêm bû û ji Dengê Amerîka re têgihiştina xwe ji kêmbûna bilêdan re aşkere kir û tekez kir ku dive FIFA vê kêmasiyê çareser bike. Ez dibînim ku beşê herî zehmet a vê serpêhatiyê ew e ku hejmara bilêtan sinûrdar e. Li gor min divê ew çêtir bixebitin da ku bilêtan bixin ber destê kesên ji wan welatên ku bi rastî piştgîriya tîmên xwe dikin. Tevî ku yarîgeha BC Place Vancouver bi kîmî 300 metreyî nêzîkî vê kolanê ye, lê kolana Downtown bûye warê neçariyê ji wan kesên ku bilêt bi dest nexistine ku dikarin li nava vê kolana dagirtî ji çalakî û şahîn Kûpa Cîhanî maçan temaşe bikin. Ebdo Seydî ji Dengê Amerîka re, Vancouver.